Em weke çûkên abûr in, zivistan û havînan koçber dibin. Gotina dawî ya belgefilma Abûr e ku derhêneriya wê ji aliyê Sedat Kiran ve hatiye kirin. Temaşevanê nêja Abûr behsa jiyana koçeran dike, ew ên ku havîn û zivistanan koçeriyê dikin, pez û lawiran xwedî dikin. Belgefîlma Abûr niha beşdarî Festîvala Berlînê ya Navdewletî bûye ya sînemayî wê rikeberiyê dike ku xelatan jî bi dest xwe ve bîne. Abûr behsa jiyana koçerên Qerejdaxê yên li Bakurê Kurdistanê dike, dîmenên gelekî balkêş tê de ne. Em perîşan in. Ne ji vî heywanî bi zatî em birçî ne, em wir dimînin. Rê derketin, gi bê xwendin man, gi bê yazı man, giş bê mekteb man, gi cahîl man. Gece gündüz koyunda, gece gündüz dağda, çölde koyunla uğraşın. Xwedê Teala xweş bîne ew ê bi wele xirab were û bişê bimire. Xweş bîne yê me were. A halê me jî te dî barkirina me û halê me û. Lama deşt û zozan law kirên yeko law kirên yeko. Eynî weke qaz û quling em ê roj derkê deyn û venin û herin û. Deve jî birin em li ber girê ziyaretê û qilîça a bi ser ji gir a bi ser kona kon gi ketin. Göçmen kuşlar, biz Türkçe diyor ki abur. Biz aynı abur oluyoruz. Abur. Yazın da şey Karacadağ yayladayız. Kış oldu mu böyle abur kuşlar gibi aşağı iniyor Urfa tarafına sıcak yerlerine kaçıyoruz. Ev hinek dîmenên balkêş yên wê belgefîlmê bûn. Niha me yekser biçine cem derhênerê belgefîlma Abûr birêz Sedat Kiran ji Amedê mêvanê me ye. Dem baş birêz. Dîmenên gelekî balkêş bûn bi rastî. Ez dixwazim hema yekser vê bipirsim. Çima bi taybetî jiyana koçerên Qerejdaxê yanî li piraniya Kurdistanê koçer û jiyana koçeriyê heye. Taybetmendiya Qerejdaxê çi ye ku we kire babeta vê belgefîlmê? Erê roj baş xwişka Hevîdar. Belgefîlma Abûr li Dengê bi tê. Abûr li derdorên Qerecdaxê, li çiyayê Qerecdaxê jiyanak dûr û dîrokî ye. Yanî li ser vê pirsa we li Qerecdaxê em bibên koçeriyê bi salên hezar salî hîna berdewam dikin koçeriyên berê. Ji ber viya jî em bibên me du sala, du sal û nîv wakîno li ser koçerê Qerecdaxê jiyana wan, çîrokê wan û pirsgirêkê wan çi ne, me vana di nav du sala de me li ser xebat kir. Xebatik em bibên Belgefîlmik kurdî ye. Navê wî Abûr, fîlmê Abûr. Em du derhener in. Gava dinî got, em du derhener in, ez Sedat Qiran û hevalik me ne Jîn jî heye, Gul Ertûna em du derhener in. Me fîlm di nav du sala de me xebata wê xelas kir û qûrxiya wê na edîtora wê jî li edîtorkî Yûnanî Thomas Belkoan me li wîya me fîlm qedand, me xelas kir û me dûra şand festivalên em bên Ewropî, me şand fîlm festivalya Berlînî. Li wê derê jî aniha derece girtî di nav fîlma de em bên li Berlînê bona xelatê. Erê bona bona. Belgefîlmî alîkarî ji tu aliyan wergirtiye? Di aliyê aborî de, di aliyê lîstikvaniyê de kî li pişta we bû û lîstikvanê fîlm we çawa peyda kirin? Her koçerên wê deverê bi xwe bûne lîstikvan yan profesyonel we lîstikvan anîne? Em karim wa bên li ser vê pirsa we. Me va em bibên belgefîlma me du derhenera me yanî em bibên Ew awê gi me kir û. Qerecdaxê em bibên komelak koçer heyî dibê Qerecadag Koçer Dernegî ew ji me re alîkarî bûn. Yanî me em bibên em bibên wer lîstikvan ew bi xwe ne. Yanî lîstikvan em bibên koçer bi xwe ne. Ew jî çiqas sana xebata me hebe xebatik wan jî ji ber wiya heye. Me ji derkê tu em bên sponsoriyakik negirt. Yanî me bi şert û mercê xwe û koçer em bibên Pir ji me re em bên alîkarî kirin, malê xwe vekirin, nanê xwe par kirin û çi dimen û. Belê, mirov mirov her çar demsalan. Erê, erê, me bi îmkanê xwe û bi şert û mercê xwe. Mirov her çar demsalan jî dikare di wê belgefîlmê de bibîne, buhar e, havîn e, zivistan e, payîz e. Zehmetiyên wê çi bûn, we çawa tomar kir? Koçer te got bi me re bûne alîkar lê heta kîjan radeyê alîkar bûn? Xwişka Hêvîdar belgefîlm nêzîkî em bibên sal û nîvkî du sala em bi koçera ran jiyana wan rewşa wan çawa yê û demsalî em bibên zivistan û havîn û bihar û em wer bi wan ra geriyan em wer bi wan ra bûn em bibên sal û nîvkê de yanê zehmetiyê viya pir û pir bûn me pir zehmetî jî kişand me got lebelê va bona gi belgefîlma Ji vê jiyana koçera hinkî şert û mercê wan baş bike, belkî em bibên di platformên fîlmê festival û bona ki nîşan bigire cî bigire, ji şert û mercê wan hinkî baş bibe jî me xebat kirin. Nuha fîlm li Berlînê ye, li Berlîn em bibên Gelek fîlmê dî jî hatine wergirtin li kêleka belgefîlmê we li Berlînê yan hûn çend fîlmên din bi we re rikeberiyê dikin? Di nava 31 32 diyana da jî em bona xelatik em bibên bibin yekemîn li wira ana îja di vê ewê de di 32 belgefîlman de du tene derhene sê tene derhenerê Kurd hene. Ji Tirkiyê em tenê yanê fîlmê me li wira hatî nîşankirin û bona xelatê ana li ser ekranê yî. Mana pandemînê pandemiyê jî hinkî şert û mercê Festivala jî hat guhertin. Berê em derhener bi xwe ban me jî dikirin. Mana ew ê de ana em bibên zindî, em bibên li ser ekrana wan a ewa wan kanin fîlm guhdar jî bikin temavaşan û li wê derê jî em kanin deng bidin wî fîlmê me jî û di yekê adarê û pêncê adarê de jî belgefîlm ew ê bona nîşanê Ew ê were parvekirin. Kek Sedat dengê min digihîje te gelo? Dengê min digihîje te? Wisa xuya ye ku dengê min nagihîje birêz Sedat Kiran derhênerê belgefilma Abûr bû temaşevanên hêja. Li gel me bû ji bajarê Amedê behsa zor û zehmetiya dema kişandina vê belgefilmê kir. Bi rastî weke wî jî got çar demsalên dema koçeriyê hatine kişandin yên devera Qerejdaxê devereke gelekî kevnar e. Di dîmenan de mirov dikare rengîniya jiyana koçeran bibîne. Kek Sedat eger dengê min digihîje te, li gel filmê we çend filmên din çûne Festîvala Berlînê di heman kategoriyê de? Erê di kategoriya belgefîlmê de 32 tene yanê li her dera dinyê 32 tene fîlm ana li belgefîlmê cî girtine. Belê. Li her dera dinyê 32 tene fîlm cî girtin û bona û bona em bên xiladê ana di yek û pêncê adarê de jî ê kî xelata mezin em bên a yekemîn bigire ew ê were parvekirin. Belê, fîlmê kurdî jî di nava wan de hene dervî fîlmê we? Erê, fîlmê kurdî em bibên yek Îran derbas dibe, fîlmekî belgefîlmê Îranê em bibên ez bawer im derhenerê wî jî ji kurdên rojhilatê yî. Ew jî li festivalê ew jî hatî nîşan, ew jî ew jî ew fîlma jî yanî sê tene derhener du tene derhenerê kurd heta sisê yek jî ji Ewropî em bibên tevî vê ew yê bûyî. Ew hevala jî yanî sê tene derhenerê Kurd di vê festivalê de bona xilatê anha anha li li festivalê de rikeberiyê dikin. Bêguman ev ji bo we destpêkeke nû ye. Wê wê bandorê li ser projeyên we yên dema pêş bike gelo? Yanî êdî hûn ê riya xwe biguherin, hûn ê projeyên ji vê baştir û balkêştir bidine ber xwe? Erê gava dinê we got yanî Qerecdax cîkî dîrokî ye yanî çanda Qerecdaxê em bibên çîrokê Qerecdaxê cîkî kûr yanî cîkî em bibên em bibên em bibên cotkarî li vî erd û ava hatî jiyan kirin di dîrokê de em bibên komar li vê derê şên bûyî ji ber viya jî cîkî em bibên pir kevnare û cîkî em bibên li ser hunerê û li ser em bibên çîrokê wê cîkî pir û pir e ji bona hele Sînemayê cîkî pir dewlemend e. Ji vê xebata me şûnda anha hîna em bibên ez li ser dişuxulim jî li ser em bibên birinca Qerecdaxê. Qerecdax cîkî derbas dibe birinca Qerecdaxê ez bawer im Kurdistanê her kes viya dizane. Bi nav û deng e Li ser birinca Qerecdaxê çawa tê çandin û zehmetiyê wê E, zehmetiyê wê çi ne li ser renkî belgefîlm û sînemayê, ez li ser vê xebatê me û xebata min a a di ana ez li ser lêkolînê wiya jî dikim. Li ser dengbêj û û em bibên li Qerecdaxê ev bilûr, bilûra şivana heye, bilûr hûn zanin em bibên li Kurdistanê û li Qerecdaxê em bên cîkî Cîkî em bên ser hunerê pir cîkî mezin digire û li ber pezan û li dawetê xwina û li malê xwina li ser dengbêj û û li ser bilûrê jî ez belgefîlmê min ê wekî di jî hene. Ez li ser wan jî xebatê dikim. Yanê du vê abûrê eger em xelatê jî em divên em ê bigirin ê li ser wiya û pêşiya me hinkî ver bibe û em ê hinek em bibên li ser Erê li hinek xebatê di jî ana em dişoxilin. Belê gelekî spas birêz Sedat Kiran derhênerê belgefilma Abûr ku niha li Festîvala Fîlman ya Berlînê hatiye qebûlkirin ji Amedê mêvanê me bû. Zor spas.